Hemû gelê me hûn bi xêr hatinin. Newroza îsal bi şiyara azadî û yekitiya demokratîk wê bê pîrozkirin. Newroza me yî merkezî 15 Adarê roja Yekşemê saet 11 qada Newrozê li otogarê wê bê pîrozkirin. Hemû gelê xwe em vedixwînin vê Newrozê, em agirê Newrozê pê bêxînin û em agir geş bikin. Em li benda hemû gelê xwe ne tevlî bibin, Newrozê em pîroz bikin, Newroza we pîroz be. Hûn bi xêr hatin hevalên hêja. Em îro agirê Newrozê li vir pê dixin. Agirê Newrozê agirê jiyanê ye, hebûnê ye, agirê tekoşînê ye. Em dibêjin 15 mehê li li îstas 15 mehê li otogarê saet 11 de em ê agirê Newrozê li wir geş bikin. Em hemû gelê konserê vedixwînin wira û em ji bo hatina we jî spas dikin.